Çaxê we bixêr. Ev risala xas adayet me parleman re êzidî û misteşarê reîs wuzara, misteşarê reîs cumhuriya, her mensibekî li hikûmeta Iraqê de hebê ji xêra mehelliye Mûsil carê me çina serî. Ji 75 de ji 75 de û hata niha 51 sal e yek qet'ey erdê li Şingal hemû nehatiye tewzî'kirin. Min a got bê heke cakê min hinek qet'a li îtarê hemlekê de dabine şerîhek yan fîeke mueyen û muheddid ew ew sefha. Ema tu bijî erd tewzî kiribin ji xelkê am re ji wanê bê erd û bê vir dewir de ev tişt nebûye. Piştî 2014 heke em emeliyeke hesabî bikin em bijin 15,000 aile. Ez ê ela eqel teqdîr bijim. Êzidî Şingalê hat bine nazih kirin. Piştî 12 sala hinek mala ji malekê niho bûyne sê mal yan çar mal. Heke tu hesab bikî ji wan mala hemwa ka tu bijî her ji wan 15 hezarî her yekî sê lê zêde bûbin. Meselen malek bû hatine vir niho du kurit xwe yan sê kurit xwe zewicandîne bûyne çar mal. Ev hemû ne mihtacî erdayîne sibehî ke vegeriyane Şingalê. Ne yanî tiştê herî bîtir mihtacî Erdayne heke her malekê bûbine di do jî yan bûbine sisê ela eqel teqdîr em bijin hîj mihtacî nêvbera çêl heta 50,000 qet'ê derdê deyne heta mişkîla erdê safî bibê. El vê qirara reîs wuzara ke dayî 1 milyon qet'ê erdê li seranserî Iraqê bête tewzî kirin û Mûsile tê de ye teban Şingal jî nav Etî de ye bes eded wê çend bê, reqem wê çend bê ev bi rastî ciyê pirsyarê ye. Geleke muhim e hûn li ser vê nuqtê bisekinin û bêjine reîs parleman vê vî mewduê li parleman de biterihînin bi her şiklekî hûn karibin çinê ke exleb yanî ekter nisba ekter ededê qet'êt erdê hûn bîne Şingal ji ber xelkî mihtac e. Sibey ev xelk vegerî hemû xar li erda berdin. Hî xelk venegeriyaye niha el hinek cî di Şingalê Se'ra erda bûye nêva dihok bihatir. Vêce te hîç xelk venegeriyaye sibey xelk vegerî ev hemû telebî keve ser erda de be mişkîle bi rastî. Û ji xelkê nayê ne bikirin ne ava kin ne îcar kin ne fer tiştek. Win geleka muhimma adayet parleman êdma ne qearin wextê tiştekî dibijne ya em gaz nekê ji we dikin. Xwedê mala wî xera kê ji we diqeare. Xwedê mala wî xera ke ê î di dîwe ye, ê hesûdiyê bi we dibe, ê divî hûn bişkên, ê divî hûn bikevin. Hûn bi dengê me çûyîne wê der lazim e hûn dengê me bikin vêce. Wextê min dibijne we van tişta biterihînin hemû qenewatê xwe istimal bikin firse ye. Îhtîmala 50 salî di qet'ekî erdê li Iraqê hemû de nête tewzî kirin. Geleke muhim e hûn niha dextekê çê bikin hemû wesaîla bê sefahatên me û hemû cî em li xidma we de ne bes geleke muhim e hûn dextekê çê bikin ke çi nebê çi nebê ji vî vî ededê erdakan hop ser mihafeda jî di tewzî bikin hî her mihafedekê îhtîmala nêzîkî bike 100,000 negihêjî 80,000 qet'î erdê bigihêtê. Ev fer şiklekî qebûl nekin kêmî 50,000 qet'î erdê li Şingal û minteqê dê zdiya bête tewzî kirin. Da sibehî ez ma seken û ez ma qet'ê erdê çê nebû qet'ê erdê ew ê dike bi di milyona wan neçine heftî milyon dînarî ke beşerek nikare bi ji xwe re bikire li ser milê we îro hûn tiştekî bikin ke ekter nisbe û ededê van qet'ê erdê li Şingal û minteqê dê zdiya bêne tewzî kirin.